Kaymakamî şaredarî û müdürîka çandînî û daristanan a Mehsertê mêş û gewar li mêşvanan belav kirin. Kerem bikin em ê biçin Mêrdîna rengîn. Dewlet piştgiriye dide mêşvanan. Ji bo wê van salan gelek projeyan birêve dibe. Ji bo pêşxistina mêşvaniyê li Mehserta Mêrdînê jî projeyeke dest pê kir. Proje bi hevkariya Kaymakamî, şaredarî, müdürîya çandînî û daristanan tê meşandin. Ev projeme meşahungive berê wîna li bajarê me uygulamalı aracı hukuklu vekil bu ana ji bo wana em ê malzeme anlamında em destek didin. Karbidestan gewardan pêncî heywan dare. Ji bo wê merasim li dar ket. Li gel mêşvanan Kaymakam, şaredar, müdürê çandînî û daristanan jî hazir bû. Projeka me ji bo êgo mêşawa li wat meyzênê me çêkir bû ji bo wan înşallah ji wara bereketlî çêbibe û niha em ê ku wanê boş êgo mêş li wadê em ê belav bikin û êvarê nîvê şêvê jî em ê dagirtî 20 hebê dagirtê em ê bidineva û înê jî em ê 20 sedî jî dagirtî serê şexsek em ê 20 bidineva. İnşallah govî ji pêk bên mêşê Mehsertê wê pêş bikevin hingûvînê wê zêde bibe înşallah. Li mêşvanan mêş û hin malzeme jî hatin belav kirin. باشه یعنی جبو پیرکا جی جبو زلاما جی yani مروش خور خودی بکی باشه دستک باشه. والله ممنونن دستک devleti em desteklemiş dikin başı mer başı. İnca go devlet destek am devam biki başı. Yardım emer biki başı. Çünkü arıcılık tişki pırmezini pır hejayı. Bütçeya projeyê 5.337.000 liraya. Ev pere wê bi temamî ji bo alîkariya were xerç kirin. Armanca me li Mehsertê em dixwazin flora me pir dewlemend em dixwazin mêşvanî li Mehsertê zêde bibe. Bi saya hîbe û projeyên saziyan, mêşvaniya Mehsertê sal bi sal xurtir dibe. Ew jî piştgiriye dide aboriya navçê. Hadi bilemedim.